Dembaş bînerên hêje, ez li nava yek ji pişkên navxweyî me yên qutabiyên zankoyê derbareyî rewşa wan bizanîn ka niha ew çi rewş dane derbarê wê yekê ku gelek qutabiyan vîdyo hinardibûn behsê rewşa xwe dike ji layê sermayê û nebûna gazê ve gazde hebûn. Em niha bi şêweyekê êkser em dê digel qutabiya axivîn em bizanîn aya heta niha Çend cara gaz ser wan hatiye dabeşkirin û ew li nava pişkên navxweyî çawa rojê xwe derbas dikin. Ev yek ji qutabiyên zankoyê ye. Berêz rewşa we çawa ye ji da şilayê dabînkirina gazê û pêdiviyên germkirinê ve? Xwedê ez xwe qutabî qonaxa sê me. Ev du sala me çi arîşê gazê me nebûye. Ev du sala hemî hemî serê zibaqa gaz matat. Ev sala Ka kêşeke teknîkî be ka çi bûye berî destpêkirina bêhnvedana serê salê bi hefteyek û nîv du heftiya me wernegirtiye gaz û piştîngî bêhnvedan û piştî dûmayîkhatina bêhnvedanê heftiyek jî jî me gaz wernegirtiye roja çarşembiya borî gaz hate dabaşkirin bi ser qutabiyet qaza Sêmêlê û dewbera. Hevrok em ê hatîn agahdarkirin ji layê cê şolejî û rêveberê beşina xwe ku sobahî bi demê êvarî li demjimêr çendî em nizanîn dê geh deme hemî qutabiya û hemî qutabî di gazê xwar kir. Rastiyê rewşa me ne ya baş e çunkî berî etlê me zibûekê bi deh rojan me newergirtiye û hingî gaza me xilas bûye. Nûke jî zibûeke me li vêrê me îmtîhanê teyne em bê gaz qetînin. Vê sermayê ev jûrê tosta ez nabînim hêterekê jûr ve siplet jûr ve çawa îdare dikin çawa tişên bixînin. Bawer em hema mecbûrî em me rêka me ya dûr e em talebê diqismîne hemî rêka me reqê akirê û berda reş û bi erdayne. Mecbûrîn betaniyekê tiştekî bi xwe de deyn bes qetî tiştekî bixwîn me îmtîhanê teyne. Çunkî hîter jî memnû en vêrê. Kara bijî ya mezbût nîne kara molîde hîtera ma pêş şol nakin. Ev e çend e we gaz newergirtiye? Xwedê berê otlê ez bêjim deh rojek bîn û piştî otlê jî ve esbuek pitra em dewamê dikeyn û bê neft. Ev e çend roje gaz an sopel vêrê nehatiye helkirin? Xwedê pa hefteyek pitir e yanî em li me otle hebî em li mal bîn bes pa hefteyek em zivrî û gaz nîne. Berî nûke çend arîşê gazê hebûn vêre ku gelek qutabiya gazindeş hebûna gazê dikirin belê elhamdulillah nûke ew jî ya çareser bû. Hindek qutabiyan jî yê hey newergirtîne li malên xwe bûyne bes ew jî dê vê vê hefteyê de dê hêne wergirtin. Û rewşa qutabiyan elhamdulillah nûke geleka baş e û gelek spas bû Seydê Merdanî dikin ku ev mişkîle çareser kiriye gel qutabiyan de harîkar bûye. Tanike çend cara gaz daye hewe têra hewe diket? Bi Xwedê elhamdulillah berî nûke çend mişkîlekî di gazê hebûyne li vêre bes elhamdulillah Seydê Merdan gel peywendî digel cihên peywendîdar ew arîşe jî hate çareserkirin elhamdulillah baş e. Arêşa gazê fe'len hebû, em înkarê nakeyn nebû, bes arêşa gazê çawa bû? Destpêkê heta nûke me berdewam gaza dabeş kirî. Bes de arêşê teknîkî her dê hebin. Bîçek aliyete ku dibêjine aliya wekî em teqdîm keyn bo serokatiyê ku em heftiyane lazim gaz me bêne dabîn kirin. Ji ber wê çendê me çi cihêt mezin nînin em gazê lê wekî dibêjin embar keyn an xezin keyn. Ber wê çendê heftiyane em bêrêranê xwe pêşkêşî harîkarê serokê zankoyê dikeyn. Pirêka we gel serokê zankoyê piştevaniya we Gaz tête kirîn, ew jî lîcanê xwe yê teyên, lîcan jî roza taleb dikin û her wesa jî çine fehsê jî ku me nevêt gazeka pîs ya bê serûber bo qutabê xwe yê xweş tîvî bînîn. Piştî wa va îcraatê pîçek texîr dibin rojekê de heta du roja ez gel hindê me ew bûbû arêşa me. Bes elhemdullah çareser bû ew jî gel ew panzînxanê ku em zanîn piştrastîn gaza wa dê ya baş bît û serûber bîtin me hevbesta gel girê day. Înşallah heftiyane di hemî qutabî gehevne mafê xwe û çend dinya werzê sar bît, zivistan bîtin, qutabiyet me yê xweş tîvî di gazê welgirin înşallah.